Li bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê saziyên PYD'ê madeya şekir îstixlal kiriye û welatiyan ji sibehê ta êvarî bi dehê demijmêran dihêlin li benda çend kîlo şekir. Li gorê dîmenên ku malpera Yekîtî Mîdya belav kiriye ku welatiyên bajarê Kobanê bi dehên demijmêran radiwestin ta ku her malbatek 10 kîlo şekir bi dest xwe ve bîne ku niha buhayê her kîlok şekir gihiştiye 350 lîreyên Sûrî û tenê yek navenda belavkirina şekir li tevahiya Kobanê heye. Di heman mijarê de welatiyên bajarê Amûdê yê Rojavayê Kurdistanê jî ji ARKê re ragihandin ku komînên Partiya PYD'ê dest bi belavkirina madeya şekir kirine û her malbatekê tenê yek kîlo û nîv şekir werdigire û ev yek jî bû cihê nerazîbûna welatiyan û ev kar bi îhaneta welatiyan ji aliyê PYD'ê ve pesend kirin. Ji alîkê din ve û li gor agahiyên ARKê ku sedema krîza şekir li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê vedigere ji embarên nehînî yên PYD'ê ku madeya şekir tê de veşartîne ji bo di navbera her dem û demekê bi bazaran bilîzin. Li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê û tevî zehmetiya jiyanê û bilindbûna nirxê dolar beramberî lêreya Sûrî, her wiha buhabûna pêdeviyên jiyanê, lê PYD berdewam e bi îstixlalkirina her krîzekê ji bo birçîkirina welatiyan li Rojavayê Kurdistanê ku dibe sedema koçberiyê.